Di kesayeta hevilên ku şehîd ketî de em hemî hevilan vedixwînin deqeyek rêzgirtin ji bo giyanê şehîdan. Şehîd jîn in, jiyan in, bê mirin in. Destpêkê me xêrhatina wek em dibêjin hûn xêrhatî ser ser û ser çavan. Wek heva jî dizanin, wek dayikên me yên hêja û bi rûmet jî dizanin. Em di mehekî gelek bi girîng û bi nirx de ne. Heştê Adarê ye, pêşiya niha em bêjin du roj din jî wê bibe heştê Adarê. Em hêvîdar in ku ev jinên ku li vê derê hazir in, bi awayekî westa tevlî heştê Adarê bibin ku em destpêkê heştê Adarê berî her tiştê em li Rêberê xwe pîroz dikin. Heştê Adarê em li jinên şoreşger yê ku azadîxwaz pîroz dikin û li çêkera hazir hemiyan pîroz dikin. Hevalên hêja, dayikên birûmet, hûn jî dizanî em wek Weqfa Jin, Weqfa Şehîd Şehîd Şervîn, armanca me ya kombîna me ya vê derê ew e ku komînek me da avakirin. Hevalên ku vê derê hazir hemî jî xeberê we jê heye. Em bêjî dawiya heyva 12 ew jinên ku ji bo komîna Şehîd me navê komîna xwe jî kiriye Komîna Şehîd Pîran Siweyda. Ji ber wê heva jî dizanin keda jin rastî li her derê çi em bêjî li hemî cihê awayekî şer li tê seewdî kirin. Ji bo ku em keda jin bi neyê windakirin, keda jin ji bo ku li ba mesela kargehên ku heyî bê xuyakirin me xwest em komînek wisa ava bikin. Navê komîna me jî zaten me lê kiriye. Navê komîna me jî Komîna Şehîd Pîran Siweyda ye. Li ser vî bingehî me xwest em yanî kombînekê xwe vê derê çêbikin. Em dîsa dubare xêrhatina we teva dikin. Ji bo xwenda xwendina belgeyê jî em heval Zehra dehwet dikin. Taybet hin dubare bi xêr wetin giştî şara Şêrgoş. Dem dema avakirina jiyana komînal ya ku ew ê dîsa li ser destê jinê pêş bikevitine. Komîn forma jiyana civaka destpêkê ya ku xwedawenda jê re rêbertî kiriye. Civak bi milyonan salan bi vê formê jiyana xwe domandiye. Jiyana ehlaqî û polîtîk her wiha bi giştî pêdiviya jiyana civakî li ser destê jin dayik hatiye afirandin. Lewra civaka komînal tê wateya jiyana azad, wekhev û hevpar. Her wiha tê wateya demokrasî û parastina cewherî ya ku hîmê bingehîn yê civaka komînal e. Mirovahî li ser vê tovê şîn bû, pêş ket û li cîhanê belav bû. Mixabin! Bi mudaheleya qatîlê qestîk jiyana komînal darbeya xwar û bi demê re lewaz bû. Ji ber vê avakerê vê jiyanê jin bû fatoreya herî giran jê re hate birin. Her cure xirabî li vê hate barkirin. Bû kole bû milk. Lê dîsa jinan nirxê jiyana komînal zanabûn û hunerê xwe milyon sala parast û gihand heta roja me ya îro. Di encama hinek têkiliyê bi sazî ji derveyî welat re zemînekê kete destê jinê ku bi xwe bibe bazarê hate avakirin. Piştre nêzî heyvekê li gorî hunerê dest ji desta jinê tespît hate kirin û wan re hate axaftin. Nêrîn û pêşniyara Meclisa Îştar û Semta Wate hate wergirtin. Di encamê vê xebatê de jî Seh kesî komîna keda dest jin hate avakirin. Li ser daxwaziya hinek tiştê keda dest ya jinan amadekarî hate kirin û ev tiştane hate şandin. Silav û rêz. Komîna keda dest ya Şehîd Pîran Siweyda. Weqfa Jin. Hevalên hêja, nivîsa me jî bi vî awayî bû. Em bijî me zaten destpêkê jî me da xuyakirin. Komîna ku me dayî çêkirin jî bi navê Şehîd Pîran Siweyda ye. Ji bo fotoğrafê hevalê şehîd jî ku bide malbatê jî em mamosta Sêvê vedixwînin vê derê. Malbat. Ez jî wek Doktor Pîran Siweyda xêr gotina malê kir. Tiştê odayê li tevayê jinên cîhanê. Gerîlayên serciyê, berxwedan hûnê hepsî zîndanan. Ê ku çeveran de şehîd ketîn, hevalên min xwezî. Heştê otêl hemî pîroz dike. Bi şehîd ketine keçê xwe ser bilind e. Wekî proje bi navê we hatî diyar kirin. Hîn em bi xêr hatina ser çavan.